Tora Ziman û Çanda Kurdî xwestibû ku bi piştgiriya partî, sazî û welatiyên Kurd li Parka Mûsa Anter ya Wanê duyemîn şahiya zimanê Kurdî li dar bixe. Lê du serîlêdanên wan jî ji aliyê parêzgariya Wanê ve bi neyînî hatibû bersîvandin. Dîsa jî pêkhateyên ku piştgiriyê didin bi daxuyanî û çalakiyên xwe daxwazê xwe ragihandin. Bi tu ziman, tu ziman asîmîlasyonê ve, polîtîkayê qirêj ve bi tu ziman tune bikî, tu nasnameyê tune dikî. Zimanê xwe xwedî derket. Sekretera Tora Ziman û Çanda Kurdî Şîlan Elmaskan ragihand ku daxwaza wan ya ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê û zimanê fermî li Tirkiyeyê û Bakur pêwîstiyeke bi milyonan gel û welatiyan e. Loma jî ev daxwaz dê bigihê armanca xwe. Zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û perwerdeyî. Em îro ji bo vê derê li vê derê bûn. Lê çi qasî ku ev bûyerê me, ev xebata me jî xwestin asteng bikin nekin armanca xwe. Çi qasî asteng jî danîn. Dîsa kê ev dîmenê vê derê helwesta gelê Kurd e, xwedîlêderketina zimanê Kurdî û xwedîlêderketina nasnama Kurdî û em ê li her deverê jî çalakiyê xwe bidomînin û em çok danaynin û em çi qasî li hemberî me qedexe jî hebe em Kurd in, zimanê me Kurdî û em ê Kurdistanî bijîn. Serokê Giştî yê Partiya Însan û Azadî, PIA, Mehmet Kamaçî balê kişand ku zimanê kurdî ku bi dehan milyon kurd pê diaxivin di gelek pêkutî û astengiya de derbas bûye û êdî pêşîlêgirtina daxwaza rewa ya fermîbûn û perwerdehiyê nikare bê astengkirin. Ew şahiyên ku li ser ziman werin lidarxistin asteng kirin, pêşiya me girtin. Do li Cizîrê, îro li Wanê, Amedê hêj ne diyar e roja duşemê ye. Îro me digot em ê li Parka Mûsa Anter em ê bi gelê xwe re wek me dabû nasîn me got em ê sala 21an bikin sala zimanê Kurdî û ku li Tirkiyê bibe zimanê perwerdê û zimanê fermî. Em ê li wê derê bi gelê xwe re danûstandinekê bikin. Em ê şahiya xwe bi gelê xwe re pîroz bikin. Nivîskarê lêkolîner Îbrahîm Sungur jî anî ziman ku qedexekirin û astengkirina zimanê bi dehan milyon însanan şerma desthilatdariyê ye û divê cîhan jî vê şermê ji nedîtî ve neyê. Eger cihekê de azadiya ziman û raman û derbîrkirinê tune be, hevwelatiyan wêvetir şermezarî ya rêveberiyê ye. Awayekê dê ew bikin qada navnetewî de xwe wek demokrat bidene nîşandan û nûbedar û parêzvanê demokrasiyê xwe bidene nîşandan. Awayek din çalakiyan qedexe bikin û derbîriyan qedexe bikin û qada yanî qala zimanê xwe nekin kesek. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê her diçe daxwaza ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û perwerdeyiyê zêdetir dibe û niha jî mebest ew e ku ji milyon û nîv zêdetir îmzeyên daxwazkarên zimanê Kurdî bên tomarkirin û ji bo saziyên Tirkiyeyê û navneteweyê ew daxwaz bên spartin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Wan.